Şinavên Danuçiyan a radyoya dengê gelden başkodarên hêja îro çarê mijdarê 2025 sêşem li Brükselê saet 10 li Amedê 12 em ê nûçeyên di nava rojê de pêşkêş bikin demdema azadiya rêbera Poye. Rêber Apo divê pêvajiyeke derbasbûnê ya xurt esas weregirtin. Daxuyanê hêta İmralıya Dem Partiyê ku bi Rêber Aporê hevdîtin kir bi vî rengî ye. Di siyê mijdara 2025 de Melî İmralı bi Birêz Abdullah Öcalan re hevdîtineke gelekî Erenî Pêkanî ku nêzî sê satan dewam kir. Tenduristî û moralê wî gelekî xurt bû di hevdîtinê de bi kurtasî ev nirxandin kir. Ji bo pêvajiya heyî bi pêş ve bibe birin divê dîrok û sosyolojî bi rengekê hîn cidî bênirxandin. Girînge tespîta wê yekê bêkirin ku têkiliya Tirk Kurdan weke du stûnên 2000 salî gihîştiye vê serdemê. Pêwîst e ev her du stûn bêne dîtin, fêmkirin û serrastkirin û bi vî awayî yekîtî vê xurtkirin. Ne bi destnîşankirina xet û xêzikan lê bi afirandina asûyeke ku pirsgirêkên me yên rojanê jî dihewîne divê em tev bigerin. Di nava şert û mercên kêm û sînorkirî de ji bo meseleyeke dîrokî em di nava hewdaneke cidî de ne em hewl didin asteke Erenî biafirînin ne neyînî û hilweşîner. Divê diyardeya Kurd bi her alî ve tevlî qanûntiya komarê bêkirin û ji bo vê jî pêvajiyeke derbasbûnê ya xurt esas weregirtin. Derbasbûna li nava qanûnî bûnê ya bi rengekê diyarkiriye wê hîmen hukukî yên komara demokratîk qewûm bike. Derfeder entegrasyona demokratîk û îro ji aliyê serdeme ve li ber destê me ne hem herêmî yê dijî gerdûniye ji bo em karibin derbasî asla pozitif bibin geleke girîng e ku divê pêvajiyê de herkes bi hasasiyet, ciddiyet û têgihîştineke berpirsyarine tev bigire. Tülay Hatimoğulları got divê gavên şember bêne avêtin pêvajiya qanûnî dest pê bike. Hevseroka Giştiya Dem Partî Tülay Hatimoğulları pêvajî û bûyerên dawî yên piştî banga aştî û civaka demokratîk a Rêber Apo dan canîferê nirxand. Hevseroka Dem Partiyê got tevgera azadiyê ya Kurd 26 cotmehê bi daxuyaneke ragihand ku ji Tirkiye ve dikeşe ku ev yek daxuyaneke dîrokî ya gaveke dîrokî ye. Bi rastî jî ji cotmeha derbasbûyî ver li Tirkiye geleke bûyerên girîng qewmin. Tevgera azadî ya Kurd gavên geleke girîng û bingehîn avêt. Ev gav di demeke welê de hate avêtin ku li rûşrata navîn şer diqewime. Bûyerên li cîhanê bûyerên li herêmê mixabin dibin sedem ku şer giran bibe. Di vir de biryara vekişîne ya tevgera azadî ya Kurd ji bo Kurdan û ji bo hemû gelên Tirkiye li hemberî êrîşan dibe mertaleke parastinê. Kurdan di vir de biryar ne tenê ji bo xwe wergirtine hem ji bo xwe hem jî ji bo gelên Tirkiye biryareke dîrokî dane. Bi taybetî vê vekişîne qonaxeke girîng da pêşketinên heyî. Tülay Hatimoğulları destşankir ku biryara vekişînê re pêvajiya aştiyê êdî derbasî qonaxa duyemîn bûye û wiha berdewam dike. Di qonaxa destpêkê ya pêvajiyê de tevgera azadiya Kurd û gelê Kurd derbastariya xwe ya dîrokî bi rastî jî zêde bi cîhaniye. Niha bendewariya şember ji dewlet û desthilatdariyê ye. Em di demeke welê dene ku dewlet desthilatdariya Tirkiye divê êdî gaveke şember bavêje. Tülay Hatimoğulları ragihand ku tevgera azadiya ya Kurd di nava guherineke stratejîk de û got biryara vekişîne û pêvajiya ku saleke dewam dikene terikandina têkoşînê berova jî vê yekê ve guherîna stratejîk û guhertineke paradigmaya têkoşîna mav navsame têkoşîna azadiyê ya ji bo gelê Kurd e. Hevseroka Dem Partiyê Tülay Hatimoğulları destşankir ku pêvajiya qanûnî û hukukî divê tavilê bê serrastkirin. Li Tirkiye komisyoneke avabû yekane gava şember a jalê dewletê ve hatiye avêtin ev bû. Em avabûna vê komisyonê hêja dibînin lê belê têrê nake bi taybetî divê komisyon
hevdîtinê bi Birêz Öcalan re bike. Têkildarî PKK yan divê qanûneke taybet were dalxistin. Bendawariyeke me ya din jî qanûna înfazê ye niha li girtîgehan bi hezaran girtî hene ku bi rengeke ne heq û ne qanûnî ji ber nêrînên xwe yên siyasî girtîne. Piraniya van jî bi neheqî û nehukukî hatine girtin ji ber vê yekê divê di qanûna înfazê de guhertin were kirin. Di heman demê de hin mijar hene ku pêwîstiya wan bi qanûn nîne ji bo gava şember bê avêtin ji bo neta baş bê nîşandan ji bo ev pêvaj û derbasî qonaxa erenî bêkirin gelek gavên şember hene ku dewlet û desthilatdarî dikarin bavêjin. Ji bo wê jî pêwîstî pê nîne ku qanûna bên amadekirin ev çi ne? Mînak mahkûmên nexweş bîrîneke vê civakê ye. Di nava mahkûmên nexweş de hinek nikarin pêwîstiyên xwe yên rojane jî bi cih bînin. Divê ew tavilê bêne berdan. Betalkirina berdana mahkûman heye têkildarî girtiyên 30 salan girtî desteyên çavdêriyê poşmaniyê ferz dike û raporan amade dike. Ev nayê qebûlkirin divê betalkirina berdana girtiyan tavilê bidawî bibe. Biryarên dadgeha mafê mirovan Ewropayê dememe li holê ne. Biryarên dememeyê jî dema hatî dayîn û pê ve divê ji aliyê Tirkiye ve bi cih bêne anîn. Lêbelê nê nayên bi cîhanîn. Lewma civak li benda avêtina van gavên erenî ye. Fikarên li nava civakê ji ber ku ev gav nayên avêtin mezin dibin ji bo ev pêvaj û civakî bibe weke Dem Partî em rojê 24 saat li qadanin. HPG nasnameya Dilzar Rêberandok eşkere kir daxuyanê navên daragehan dûnê çepemeniya hêzên parastina gel HP'ye bi vî rengî hevriya me Dilzar Rêberandok Sûyekê cotmeha 2025 li herêma Qendîlê di dema perwerdeyî de ji ber teqîna roketê şehîd bû. Em hevriya xwe Dilzar Ako ji ber qezayê şehîd bû bi hurmet bi bîr tînin di serî de malbata hêje ya hevriya me sersaxî ji tevaya gelê me yê Kurdistanê yê welat Parîzê dixwazim. Agahiyên li ser nasnameya hevriyên me yên şehîd bûye bi vî rengî Rojbîn Sönmez bi nasnav Dilzar Rêberandok navê dayîk me nîce navê bav Şükrü li Amedê jî dayîk bû. Sûyekê cotmeha 2025 li Qendîlê şehîd bû. Saziyên Alewiyan bankirin ji bo welatbûna wekhev û aştiyê em heşta adarê li Kölnê bin. Federasyona Alewiyana Demokratîk Feda û Yekîtiya Jinên Alewiya Demokratîk DKP duduyê mijdarê li dergeha Alewiyan a Dortmundê civînek lidarxist û beriya meşa heştê mijdarê ya li Kölnê nirxandin kirin. Di civînê de hat nîqaşkirin bê çima civaka Alewî divê heştê mijdarê li qadan be û li ser şert û mercên civakî û siyasiyên demê nirxandinên girîng kirin. Di daxuyanê de hat rakiyanî ku daxwaza welatbûnê wekevtenê bi adalet azadî û aştiyê dikare pêk were û hat gotin weke civaka Alewî daxwaza me ya ji bo welatbûna wekev li vê xakê bavakirina aştî azadî û adaletê dibe. Ev jî dikare bi mercên azad enkar û jiyanê yên rêberapû û darvekirina li çareseriya demokratîk dibe çarênûsa civaka Alewî bi azadiya gelê Kurd ve girêdayî ye. Feda û DKP dest şakir ku ev fereseta Alewîtiya maqûl a dewletê red dikin û gotina rastexîn ew gotire ku ji bo gelan baweriyan xweza û heqetê tê gotin. Di daxuyanê de ji bo azadiya rêberapû azadiya hemû girtiyên nexweş û siyasî banga tevlîbûna li meşa heştê mijdarê ya li Kölnê hatê kirin. Bi
وسیله که مجدار روژا کوبانی جهان گل کردستانی لگل دوستین خواه به پیشنگتیا پارتیا یکتیا دموکراتیک پیده لبر پارلمان اروپا لقدا پلانس لوکسامبورگ لهف کومبو ده چالاکی ده سروک پارتیا چپ آسیو ده و اندام پارلمان اروپای جانسون بونجی آمده بو هر سروک کنگره نتوی کردستان کنه که احمد کاراموس برخودان کوبانه و که برخودان 3 ساله و برخودان که دیرو که پناسکر او هاگود ام پشتگیریا قصده به همو هزا خودکن ام پشتگیریا داخوازن قصده و مسده کوچار سریک سیاسی یا عدلانه یا کو پیک و جیان جهمو پیکاتیان و جهمو اولان و کون سوری استقرارک سیاسی آوا کرنا ولاتکی دموکراتیک و کویکو به همو هزا خوان پشتگیریه لیدکن جبوی ما افروج روژا حسابا ام وی روژه دا هم حساب ددین هم دگرین و ام سوزا خوان نو دکن. Pour faire des gros contrats dans le secteur de la reconstruction, on sait que les Américains veulent absolument les contrats de la reconstruction de la Syrie et pour ça ils sont prêts à tout. Am karben dange pekatiyen Suriye hamuan bin dange harimin may hatını dagir kirin ji devleta Türk da am bikarben lehember devleta Türk یا کو داگیر کرنا افرین سر کانیه گرسپی ام کاربن و رسوا بکن چه د پارلمان اروپی دا چیجی لجهان همی دوی دستانا چروکا کوبانه دا جارا یکمین گل کرد یکی تیاخا چکر جی همی پرچین کردستانه خواد هندر کوبانه دا دیتین و حس کرن اگر تمثیل جن ند مرکز قرار دا به و چاغه او دستور نابه دستور کی دموکراتیک اول گوری ویجی او دستور نکانه جواکی دا پیکوری ببر خدانی و ریخستن هم گشتن وی آسته لسر وی اساسه هگر هبونه کی هیا ده زاگونا سوره دا گرک وره پیناسه کرن و جیه خاطه دا بگیره. We see how they are treating the Alawiti. We see how they've been treating the Druze. We see that the Kurds must be strong to be able to defend their future in a democratic Syria. هیزن سوریه دموکراتیک قصده و هیزن اولکاریه هندورین که تکوشنا دیجی شیرین دایشه دوام دکن دمها جوتمه ده 6 اپراسیون دارقستن ده انجام ده هفتو نه چتاتنه گرتن یکی جوتمه قصده ایریشه که شانه چتین دایشه یا لهرما تیکیهی یا رشلت دیراز و تک بروسی چتین شینیه گرتن هر وها مختارکه چک و بلگه دست سر کرن که تکلیه به دایشه و پلانوان این ایریشه دیجی سیویلان اثبات که 5 جوتمه قصده و هیزن اولکاریه هندورین گندوارن باجر عین ایسای به تایبەتی باجر که هش و در دوراوی اپراسیون که اولهی پیکانی در جام اپراسیون ده هفتو یک چتات نگرتن و مختارکه چک هاتیه دست سر کردن شازه جوتمه هیزن کماندوس انقاصده به دستک هیزن کوالیسیون نه تی دو اپراسیون گندوار روشات دیراز ریل دارخص اپراسیون یکمین گنده بریها یا هرما بس سری هاتیه دارخصن دو اپراسیون ده چته که دایش هاتیه گرتن و مختارکه چک هاتیه دست سر کردن دو اپراسیون دویمین de kul günde Serbiya'ya hemen hereme hattı darkastın duçe taatine girtin. 21 jotme timen operasyonu leşkeri tol yengili dayı kasede bir destek koalisyona namle tevi operasyonu ke evlehiye li bajar tabqaylı darkast. Da encam ede serçete şane ke dayışı Ahmet Abdülkadir El Musa koji tabqaya hatiye girtin. Liguri kasede serçete El Musa berpirsiyari vergirtiye u radeskirna çeteyam jibo şaneyan u şopandına noktayen kasede bu. 23 jotme tol bir destek او هماهنگی کوaliسیون ناو نتی اپراسیون که لباجر که مسکنه یه روشات باجر حلب لدارخص دو اپراسیون ده سرچتی بناوی احمد خلف علی حسن جه همان باجر هاتی گرتن بگیشتی ده مها جوتمه ده 6 اپراسیون هاتی لدارخصن ده انجام ده دو جه سرچته هفتو نه چتاتنه گرتن جه دسپیکا ای سال به هفتو 6 اپراسیون جالی قصده و هزن اولکاری هندور به هاتنه لدارخصم لگوری داخویانیان دوان اپراسیون ده دو سرچته دناو ده 7 چته هاتنه کشتن هر و 5 چته دناو ده 175 چته هاتنه گرتن
Belediye Danjamenu Çin saatte peşkeşkirin ana hatırı baş.